Ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Em wekî her hefte careke din li we vegeriyan. Bi gotinek ji gotinên pêşiya, gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje, Qazî ye bi gazî ye. Wateya vê gotinê çi yê? Ji xwe niha em li bazara Dirbêsiyê ne, em nas bikin ka welatiyên me çi dibêjin. Merhaba. Gelkî bi xêr ser çava. Çawî baş e? Sax spas hûn çawa ne? Sax bê gelek spas em karin te nas bikin. Mihemed Elî ji Derbêsî ye. Ser sera ser çava. Birayê Mihemed gotinek pêşiya heye. Dibêjê qazî ye bi gazî ye. Qadî ye bi gazî ye. Belê qadî bi xwe karî wî wek dibê helal el meşakil îtîbar dibe dawê xelkê umûrê xelkê sewaen eşairiyên bi sewaen ê qanûnê bi sewaen Bi çi hawî bi karî muşkila hel bike, gaz darin cem wî di nav civakê de te dî dawa hel bike. Yanî karî destpêkê dikaribe ji silh e. Karî wî silhî ye. Û di nefsa wextê jî de gaziyê wî jî hene. Yanî ew jî meşakilî wî jî hene. Ma ew jî însan e. Ew jî bilaxîr wek dibê nefsê teamilê bi xelkê rê bi hawîrdora xwe kar dike. Cibarî teamila wî hebe ew jî meşakilî wî jî hene. Ew jî xalî nabe. Rast qadî meşakilê xelkê hel dike. Lakin ew jî ez bawer im bi hacetê Hinek hene no meşakilî bi xwe jî hel bikin. Ew jî qadî yanî gazwînî wî jî hene yanî ne ne xalî ji meşakilê dinyayê de. Saet xweş. Gelkî bi xêr ser çavan. Sağ gelek spas. Spas spas xweş ser çavan ser. Merhaba. Ser çava xwe re selamat. Çay baş e? Sağ elhamdülillah. Em ka te nas bikin? Navê Mihemed. Ji Dirbêsiyê? Na ji gundan me. Kîja gundî? Tirbe. Ser sera ser çava. Çi karî dikir vê derê? O diyorum ser seyret şugulin. Şugulê te çawa yî? O diyor şugul zayıf şugul tune vallahi. Şugul zayıf. Xwedê çêkê inşallah. Xala gotinek me pêşiya heye. Dibêje qazî ye bi gazî ye. Qadî bi gazî ye. Yanî qadî ew her kes meşwerê xelkê hel dike meşakilê xelkê. Bes meşakilî wî jî hene. Ew jî ew jî nerehet e. Meşakilî wî jî hene. Dibe ku meşakilî wî jî hebe, pirsgirêkî wî jî. Nerehet e. Pirsgirêkî wî ew jî nerehet e. Yanî derdî wî jî heye. Heye. Te spas dike saet xweş be. Çava ser çava xwe re selamat. Gelkî xêr selamat ser çava. Merhaba. Ya hela ser çava. Çavê baş e? Elhamdülillah tu sax be. Em karin te nas bikin. Muhammed ji Dirbêsiyê Helay Hec Ebd. Ser sera ser çava tu çi karî dikî Muhammed? Muallimê helwiyata dihanê. Hema çi şixul were em dişixulin. Baş e baş e. Ê gotinek pêşî ye heyê. Dibêje qazî ye bi gazî ye. Yanî qadû yê bi gazin ê. Bi rast be ev gotin. Ma her însanek mişkileya wî hene. Nikare mişkila xwe hel bike wê mişkila alemê hel bike. Veya marûf e. Yanî her kes bi meşakil in. Her kes. Xwe beliya ye. Nikare mişkila ser mişkila alemê diştexil û ser mişkila xwe hel nake. Wilo bûye wede. Yanî a wî jî heye. Erê te çawa tune alem giş bê meşakil nabe. Te spas dikin saet xweş. Ser çava ehle wesehla. Li vê derê me gotina xwe bi dawî kir, me gera xwe bi dawî kir. Bi gotina ku me ji wir hazir kiribû, dibêjê qazî ye bi gazin e ya jî qazî ye bi gazî ye. Wateya vê gotinê ji xwe me ji hinek welatiyê xwe jî bihîst. Her kesekî û wateyek da vê gotina han. Wateya wê yan jî cewherê wê em ji hevdû re bêjin, dibêjê qadî. Her kes giliyê xwe pê dike, her kes gazinê xwe pê dike yan jî berpirsyar bin. Ka gelo ev berpirsyarê han û qaziyê han ew gilî û gazinê xwe ji kê dike? Demek wateya vê gotinê ew e ku her kes bi gilî û gazinê û tu kes ji van gilî û gazina û pirsgirêka xalî nabin. Temaşevan û guhdarê me li vê derê em xatirê xwe ji we dixwazin. Hetanî xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.